Vayrusa koronayê wek hemû warên jiyanê bandora xwe ya xirab li ser weşanxaneyên kurdî jî nîşan daye. Weşanxaneya Avestayê ji bo ku nivîskar û xwendevanên kurd ji ber koronayê ji hev dûr nemînin ev nêzikî sê heyvin li ser înternetê bi rêya vîdeokonferansan nivîskar û xwendevanên kurd digihînin hevdu. Xwediyê vê weşanxaneyê Evdila Keskîn dibêje, Gelek nivîskar û rewşenbîrên kurd hene ku beriya 10-15 salan koça dawî kirîne lê derbarê wan de gelek kêm vîdeo û wêne hene, lewma ew dixwazin bi rêya vê projeyê arşîveka vîdeoyî ya her nivîskarekî kurd tomar bikin û bandora koronayê ya li ser kurdan ji devê nivîskaran di demê wê de bi zelalî nîşan bidin. Sebsedan nivîskarê kurd hene ê ku 10 sal 15 sal berê mesela Mehmet Uzun çend sal berê wefat kir 13 sal berê wefat kir yanî Mahmut Baksiye gelek nivîskarê din in 10 sal 5 sal 3 sal mesela Arjen Arî çend qeydê wî yê vîdeo hene gereke em jî vê bîrobaweriyê hin tişta îro qeyd bikin. Me ji hemû nivîskarê xwe agahdar kirin ku em dixwazin tiştekî wisa bikin ema çarçoweya wê nivîskar bi xwe ê diyar bikin, bixwazê berhema xwe dixwînê, bixwazê tiştekî din dixwînê, bixwazê li ser berhemek din dipeyivê ema destpêkê jî hinek behsa van rojên taybet bikê wek qeydeke dîrokî xweş dibê û xweşbextane yanî ji niha ve meriv dikarê bi rehetî bêje ku arşîvek gelek baş derketiye. Helbestvanê Kurd Berken Bereh jî li hember vê xebata Weşanxaneya Avestayê kêfxweşiya xwe nîşan da û diyar kir li gel hemû zor û zehmetên koronayê vê nexweşiyê ji hinek aliyan ve derfetên nû ji bo nivîskaran derxistiye û nivîskarên Kurd dikarin sûdê ji vî wextê zehmet werbigirin. Her çiqas em û xwendevanên xwe û weşanger û em bêjin sazî û dezgehên çandî kulturî nikaribin bêne cem hev jî bi saya komunîkayşinê, bi saya platformên dijîtal em dikarin li mala xwe kesên ku bi hezaran kîlometr ji me dûr bikevin têkiliyê û êş û xem û bextewariyên xwe bi hev re parve bikin. Lew evê vayrosê rêyeke din da ber me da ku em bikaribin xwe ji gelek karesatê din biparêzin. Weşanger Evdila Keskîn diyar dike, wan bi rêya vê projeyê heta niha arşîva 38 nivîskarên Kurd pêk anîne û wan plan hebû îsal gelek çalakiyên edebî pêk bînin û hinek çapên taybet yên pirtûkan derxînin. Lê ji ber koronayê ev xebat niha hinekê rawestiyaye. Helbestvan Berken Bereh jî dide zanîn, piştî ku mirov ji ber koronayê di malên xwe de man, derfeta wan çêbû ku zêdetir bixwînin û lêkolînan bikin, ji ber wê dibe ku ev rewşa niha ji bo pêşerojê derfetek nû derxîne. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol.